كلها صوت؟ Iraq, Ewe çend sal e hejmara girêbest digel çendîn welata wajo kiriye bo kirîna balafir û koptir li welatên mîna Amerîka, Rûsya, Çîn, Korya Başûr û Çêk û heta niha çend dene gihiştine destê Iraqê. Mezintirîn girêbesta Iraq bo kirîna balafir digel Amerîka ye. Di Îlona 2011 girêbestek di navbera Bexdad û Washington hate wajokirin ji bo kirîna 36 balafirê serbazî li cora F-16. Di 13 Tîrmeha îsal de yekem karwanê balafirên F-16 gihişte destê Iraqê ku çar balafir bûn û li bingeha esmaniya Beled li bakurê Bexdadê hatin bicihkirin. Di çend rojên bihorî Wezareta Berevaniya Iraqê ragihand. Van rojane karwanê duhem ya balafirên F-16 digihe Iraqê ku ji pênc balafir pêk tît û digel ewên berê dibin neh balafirê F-16. Ji aliyê din ve malpera Flight Global ku taybet e bi nûçeyên balafirvaniyê dibêje, Şerîkeya Beechcraft Defenses ya Amerîkî gotiye em amade ne bi hemahengî digel hêza esmaniya vî welatî di heywa têt şeş balafirê şer yên cora AT-6 bidene Iraqê. Bi gotina hêza esmaniya Iraqê ger ew girêbest bête wajokirin ew e Iraq dibe yekem welat li navçeyê ku van balafira bi kar tîne û têk dikin bi vê balafirê nêzîkê 15 cor moşek têne girêdan û di nav wan de cora moşekek heye li rêka taviya leyzerê tête awêtin û armanca wan gelek baş e. Girêbesta dî ya Iraqê bo kirîna balafirên şer digel welatê Çêkê ye ku li destpêka vê mehê du balafir li cora L-159 gihiştine destê Iraqê û li gor vê girêbestê gere welatê Çêkê 12 balafira bide Iraqê. Rûsya yek ji wan welatan e ku Iraqê çendîn girêbestê serbazî digel de wajo kiriye ku yek ji wan girêbestan kirîna 40 kopterên mî ye û di heyva tîrmeha çoyî karwana yekem ya van kopteran radestî Iraqê hate kirin ku ji cora mî 35 û mî 17 pêk hatibûn. Ji aliyê din ve Iraq di sala 2013 girêbestek bo kirîna 24 balafir li cora FA-5 digel welatê Koryayê Başûr wajo kiriye bo meşqkirin û çalakiyên mamnawend bi kar tînin û di sala 2016 digihe destê Iraqê. Bi gotina Hakim Zamilî Serokê Lêjneya Asayiş û Berevaniya Iraq ger hemû balafirên ku ji Amerîka, Rûsya, Çêk û Korya Başûr hatine kirîn bigihine destê wan êdî Iraq hevce bi êrişên hevpeymanan nake bo lêdana Daişê. Her wisa li gorî raporta Navenda Cîhanî ya Vekolîna Pêşketinê ku bingeha wê li Brîtanya ye dibêje Iraq li du salên têt li ser kendalê îflasê ye û dibêje xerca yek roj şerkirin dijî Daişê nêzîkî 7 milyon dolara ye. Ev di demekê de ye bi gotina Hoşyar Zêbarî Wezîrê Darayê Iraqê li seda 20 budceya giştiya wî welatî ji bo Wezareta Berewanî tête xerckirin.